Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Yek ji wan pirsgirêkên ku her sal heye li herêma me nexasim li bajarê Qamişlo pirsgirêka avê. Ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê bi projeyeke kolandina jimarek bîr gerînendeya avê û şaredariya bajarê Qamişlo pê re bûne, jimarek bîr li aliyê stasyona Hilîliyê ji xwe dikolin. Doh jî ragihandin ku jimarek ji wan bîran bi dawî bûne û niha jî hatine girêdan bi toreya avê. Bêhtir agahî em ê ji wan nas bikin. Bi riya telîfonê birêz Mehmûd Mehmûd hevserokatiya Gerînendeya Ava bajarê Qamişlo bi me re yî niha. Dembaş mamoste. Dem baş serçava. Gelek spas ji bo tevlîbûna te mamoste Mehmûd ta ku em behsa vê projeya han bikin, kolandina jimarek bîr li aliyê Hilêliyê û stasyona Hilêliyê. Em û xelk ji we nas bikin destpêkê ji kengê we dest bi vê projeyê kir, li gorî vê projeyê çend bîr gereke bêne kolandin û çend ji wan niha bi dawî bûne. Kerem bike. Taban ji bo bîrê Hilêliyê vana ji meha 70 me dest pê kiriye kolandina va bîra. Belê sala borî. 2025 eva ye. Belê kerem. Taban eva haliyen çar bîr ketin xidmetê fi'liyen. Taban eva dimnê proja 20 bîra ê de meheta ê Qamişlo dixezînin sê meheta nin. 12 jê ê meheta Hilêliyê. Taban ev bîrana ser çar merhela hatî tef'îlkirin. Merhela ewilî kulandina bîrayê heya emqa 400 metreyê. Barê cofî jê dibêjin xezereta wa neqeba 65 heya 70 metre mukab saetê de ye. Yani saetê de 250 metre mukab didin evaya her çar bîr taban. Merhela di dua tecîzê kehrebayê yê kehrebê û muhewîlat û lewheyê kehreba yê em va bîra pêvgirê didin. Û merhela sisiya jî xeta tecmî'ê ye. Taban her çar bîr me mesar pêvgirê daye. Qutrê 250 milîme û merhela çara daxistina vaxa tasa di dimlê va bîra de ye. Ana haliyen me mesarek xelas kiriye. Di vê hefteya hanê jî de mesarê di dua jî bife'l ew jî heşt vê çar bîrê dijî bi têke dibin heşt bîr. Di dimlê vê hefteya hanê. Niha çar bîr bi dawî bûne û hatine girêdan bi tureya ava avê aliyê stasyona Hilêliyê. Temam. Baş e. Niha mamoste te behsa hinek qonaxên kar kir ji bo em bêjin bîrek bê girêdan bi stasyonê. Ji bo mijara em bêjin rewşa avê, başbûna avê, hûn çawa ji vê yekê tekez bûbûn berî ku hûn avê girê bidin bi tureyê? Xwedê ana em daymen çile em haziriya xwe dikin ji havînê re. Bes divê rewşa hanê de berê kehraba me ji Sed el Furat dihat ana bi îtîbar ji me qut kirin ana em girêdanin bi hiqûlê nexteyê Swêdiyê. Em ana xetasê xwe temîr dikin ew mîdexatê me yê ufûqî di hundirê sala de em temîr dikin em haziriya xwe dikin ji bo havînê. Bes li wê de nuqtak heye. Yani ey me ke mehetatê avê û bîrê me gişt şegal in di xidmetê de in. Bes carê pirsgirêk di mecarê kehrebê çê dij me re. Xasen ana em girêdanê bi hiqlê ê nifta rimêlan wê de gelek pirsgirêk di kehrebê çê dibe. Taban ev ev meşakilê kehrebê înîkas dibe ser dexa avê li beled de. Yani ey ey xelel ew wek fetra çû ew ew di hefteyê çûn. Ket mecalê avê ji ber kehrebe gelkî ser stasyona avê qut dibû a Hilêlî ew li her sê mehetê avê. Belê. Îca em dihewilîn em vê em vê çikê pisîrekê xelas bikin. Baş e. Niha ev çar bîr bi girêdana wê bi stasyona Hilêliyê wê çawa bandorê li rewşa avê bike û kîjan em bêjin kolan bêhtir wê sûdê jê werbigirin û çawa wê bandorê li dexê bike jimara saetan yan rojên wê em ji te nas bikin. Xwedê ana me ev me dor me dîtî yani ev guhertina hanê gelkî baş bûye. Yani berê berî ev her çar bîr têkev xidmetê de xezanetê me her din xezanetê erdî dimrê me heta dimrê me heta dayê xasan me heta hilêliyê di çar saeta de me dixand me çar saeta dadigirt. Ana zûtir bê dadigirtin û dexa wê bêhtir yani ana teqrîben di çile de digê heşt saeta jî. Dexik berdewam. Evaya Fêdê li ku dike? Fêdê li cihê berê krîza wê tê çêd wek Kornîş, wek Wista, hinek minatiq ji Hilk û evana berê krîza wê tê çêd bû. Ana. Wedê avê li wir baş bûye. Ji ber çima dex berdewam e duya lî de. Înqîtaatê tune ne. Daxit di şebekê çêdibe av bêhtir digihêje dûr. Niha ev yek dimeşe li ser rewşa avê ji dema ku we van bîran girê dane bi torê. Erê erê ana gava ana bil'adê krîz di ku çêdibe di sê ciya çêdibe. Cê bilind û cê dûr û dawiya şebekata. Evana dexik mustemir û berdewam jêr dibe. Berê me her wecbak me dixan çar saet dima yanî ne digiya cêna ana bi îtîbar daxit xurt bûye û kemiya avê zêde bûye şeş saeta heya heşt saeta diçile dûro dimîne. Baş e. Wedê avê baş bûye. Niha em dikarin bibêjin ku hemû kolan av niha digihê wan yên ku nexasim yên ku berê ku rewşa avê li wan hinekî zehmet bû em bêjin cih bilind bû yan pirsgirêk hebûn niha hemû kolan û hemû alî av digihê wan. Temamen heme alî ana av digihê wan a û bileks ana daxit şebekê çêbûye yanî şikenadin jî gelek pir bûye bi îtîbar daxit şebekê çêbûye. Baş e, niha yên mayî mamoste diyar bê kengî wê ew her ça her heşt bîrên mayî kengî wê têkevin kar di ew jî. Teban doh jî me me çar heb me çar xatis daxistin dimlê va bîra de. Yanî dimlê vê hefteya hanê de ew jî wê çarê di bifeilin û di hefteyka vê jî de wê çarê ê dijî bikemile wê bibe 12 bîr. Bes hinkî rewşa hewayê bi îtîbar baranê hinkî texîr dike karê me. Yani ew jî ew jî berdewam bê çêdibe. Bifeil. Ana haliyen jî bi îtîbar me bîrê aliyê me heta lêrê me xelas kirî em milê şerqî kar dikin. Me me du bîr kolandinin ew jî şeş bîr. Li milê şerqî aliyê Cirnikê em dikolin. Me du bîr xelas kirin ana îro me dest bîra sisiya bikin ew jî wê meheta ewêca birefidîne wê bixezîne û piştî wêna du bîr hene di meheta Cexcex de ew jî em ê bikolin di hundirê meheta Cexcex de wê meheta Cexcex bideemîne ew jî. Baş e. Yanî mecmûa wêna gişa dibe 20 bîr. Baş e. Niha mamoste Dema ku meriv projeyekê deyne ji nexasim girêdayî avê, helbet wê armanc hebin yan wê ehdafên sereke hebin, em bêjin berî ku meriv dest bi projeyê bike. Niha we çi armanc danîbûn dema ku we dest bi vê projeyê kir? Gelo wê karibe ev projeya han krîza avê çareser bike nexasim di dema havînî de? Taban yanî gava ev kemiya avê zêde dibe ku ana mişter got dema dexê zêde dibe. Ême ême di mecalê avê de, di şebekata de deam li ber muhim in. Berdewamiya dexê û kemiya avê. Gava kemiya avê zêde dibe, berdewamiya dexê jî zêde dibe. Îja vê de çawa dibe cê dû ew cê birê krîstê çêdibû wek wista, kornîş, hinek aliyê hinek ciyê ji Qenat Siwês, cê dûr. Gava berdewamiya avê çêdibe av digê wan de re jî. Bilin pir çawa yanî ana. Baş e. Meheta Hilêliyê ana wê 800 mitr mukaeb saetê duwê zêde bû gava ev bîrana tê kem xidmetê tê. Hê vaya yanî kemiya avê zêde dibe jî û berdewamiya dexê jî zêde dibe. Fêdê fêdê dike li li kamil Qamişlo. 800 mitr mukaeb dema ku em bêjin her 12 bîr têkevin kar di. Temamen. Yanî ana haliyen em 2250 mitr mukaeb dixînin. Ev 12 bîr têke û xidmetê dê wê bibe 3000 mitr mukaeb. Vê de çawa dibe îcar xezanê ê erdî ê meheta Hilêlî zû tije dibe û berdewamiya dexê Saetên dexê zêdetir hebin. Wê zêdetir bin. Baş e. Wê rojane bi dêmek ev dexil ji xelkê re herin av. Teban bernamîja dexê çawa yê milê şerqî heye û milê xerbî. Rok ji şerqî re yê û rok ji xerbî re yê. Dest pê dike êvarî. Dor dest pê dike saet 5:30 êvarî ana dişile de heya saet 12 êvarî û sibaha jî em dixînin ji heştê sibaha heya di do saet di duê nîro. Yek yek dex vaya. Baş e. Projeyên din jî we danîne li ber çavên xwe mamoste ji bo em bêjin rewşa avê baştir bibe yan jî eger pirsgirêk di Di toreyên avê hebin hûn çareser bikin. Xwedê ana di di meheta Hilêlê proja a UNICEF heye xezankî tecmî'î çêdikin. Aha. Ev xezanê tecmî'î no berê xetê tecmî'î ji bîra diketin xezanê erdê mubaşereten. Ana xezanek heye bi hecmê 52 mikrometr mukaeb xetûtê tecmî'î ê meheta Hilêlê giş dikevin vî xezanê hanê de û ji vî xezanê dize heqê xezanê me ya erdê. Ev fêda wê di kur de ye. Fî hal ey etil çê bû di xezana de me paqij kirin xezana em karin bihewlînin xezankê din heyan paqij kin. Ana ev vî projeyê em dest pê dikin. Munezeba diriya munezeba UNICEF. Baş e, ev wekî çareseriyek bedîlî dema ku pirsgirêkek çê bibe av qut nebe. Gelek spas mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bike. Em dixwazin ino milet bêhtir hîfazê ser avê bike, avê heder neke. Yanî av heye, ti pirsgirêkê avê tune ne û ino hem jî hîfazê ser avê bike. Belê. Helbet. Gelek spas ji bo te mamoste Mehmûd Mehmûd hevserokatiya Gerînendeya Ava Qamişlo bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.